Digel berdewamiya şerê navxwe yê pênc salan ê Sûriyê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Ban Ki-moon dibêjitin bi dawî înana şerê Sûriye erkê me ye di sala 2016 de. Hemû alî û ji wan hikûmeta Sûriya ew ên berpirs ji parastina medeniyan tawanên dirindane dikin û dijî yasayên nêvnetewî ne. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî daxwaza bi dawî înana dorpêçkirina bajarkên Sûrî û herwesa sanahîkirina derbaskirina alîkariyên mirovanî bo van deveran kir. Let me be clear. Bi zelalî bi kar înana birsîkirinê wekû çek di şerî de tawaneka cengê ye. Li roja duşembê yekem karwanê alîkariyên mirovanî gehiştine bajarkê Medaya ya dorpêçkirî ji layê hêzên hikûmeta Sûrî ve û Fûa û Kefriya yên dorpêçkirî ji layê serhildayên Sûrî. Xaça Sor a Nêvnetewî duhî pêşembê ragihand gereka dî ya alîkariyan bê arîşe gehişte medeniyan. Rêxerê Karê Mirovanî yê Netewên Yekgirtî dibêje destpêkirina prosa gihandina alîkariyên mirovanî bi hêvî ye. Prose li çend rojên bên dê berdewam bît û tiştê bi hêvî bi kêmî ve ev karê mirovaniyê dest pê kir. Li ser daxwaza Fransa û Berîtanya û Welatên Yekgirtî yên Amerîka, Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî wê kombûneke awarte îro îniyê pêk bînit û karmendên alîkariyan wê nîtirîn zanyariyan derbarê gihandina xwarinê û dermana berhevî civatê biket. UNICEF û Rêkxistiya Saxlemiya Cîhanî di beyannamekê de ragihandin, sivîlên Sûrî li 15 deveran dorpêçkirî ne ku sercem hejmara wan digehte 400,000 kesan. Cudaberiyên demdirêjên endamên Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî li meha 12 bi dawî hatin, li demê li ser lihevînana hikûmeta Sûriye û opozisyona Sûrî rêkeftin ku biryar e li 25 vê mehê li Cinêv kom bibin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.